Di çarçoveya çalakiyên piştgiriya YPJ'ê de Tevgera Hîlala Zêrîn li Navenda Çand û Huner ya li bajarê Hesekê çalakiyek hunerî li dar xist. Çalakî bi deqeyek rêzgirtin dest pê kir, piştre şanoyên bi navê Agir û Çirûsk û Tolhildana Keziyan ku lehengiya Şehîd Arîn Mêrkan û Denîz temsîl dike ji aliyê Koma Şehîd Dêrsim ve hat pêşkêşkirin. Piştî sinefis yan jî piştî şanoyan pêşangeh hat vekirin ku tê de wêneyên YPJ'ê ji destpêka şoreşê û heta niha jî pêşkêş kirin. Hêjayî birxistinê ye ku ev demek e rêzeçalakiyên cûr bi cûr ji bo piştgiriya YPJ'ê li seranserî cîhanê tên lidarxistin. Ez jî wek endamek Hîlala Zêrîn em tevlî piştgirtiya YPJ'ê bûne. Ji xwe îro bi du şanoya hatiye erdkirin. Ew jî şanoya ji bo em YPJ'ê piştgirtiya wan bikin. Ji ber ku di dema niha de derketî ku dibêjin di qadên di qadên her tiştî de cê xwe negire lê bera nas bikin ku heta ku jin di qadên vê şoreşê de tune be em nikarin jinê azad bikin. Ji xwe wek serokatî jî dibêje ku heta ku jin azad nebe bi civakê jî azad nabe. Ji xwe gerek em jî wekî jin em serî li hemberî zilmê rakin û em serê xwe ji ti carî ji zilmê daneynin ji ber ku em jin em hêza me heye piştgirtiya me gerek em Hemû jin piştgirtiya hev bikin û serê xwe li hemberî zilmê hildin û em dibêjin jin jiyan azadî, jin jiyan azadî. Watê wan û xîzê wî zirav tîkê bû.